Roja Înê rêkeftî heştê Nîsana 2015 an li bajarê 40 Axa civîna Encûmenê Xocehî yê Pekrewan Nisredîn Birhik li devera 40 Axa û aliyan hat lidarxistin. Birêz Ebdulxefar Serokê Hevbeş yê wî encûmenî diyar kir bi hevdîtina me pê re armanc û sedem ji wê civînê çi ye. Me gelek bend me qirar yanî me munaqeşe kirin. Yek ji we esasî em tewcîhî emanê bikin nîdaekî acil deqena mu'temer yê sisiya pêk werî. Bi rastî em hacetê wê ne. Em dibînin pelka kurdî bi ser hemû dera ket di Îranê de, Serok Mesûd û çûna wî ya Amerîka, em kara avakirina dewletekî dikin. Hê hê emana me ya emî nikariye qerarê bistînê bi kongreyê xwe yê sisiya. Û em weke kurdê Sûrî îro bi hacet in. Em bi hacetê ya sisiya ne û bi rastî em ê nîdaekê derxin ser îlamê jî, em ê dawe lê kin ku çêbibe tecawuza xîlafeta werê kirin. Civîneka me hebû îro rûniştin ya Encûmena Xwecihê ya bajarokê Çil Axa ya bi navê Şehîd Nisredîn Birhik. Em gelek ser gelek mewdûa ştexilîn ser vay em xwe ji eman û ji meclisê em dixwazin ku me ji bîr nekin ji vayê bi ser bi xwe. Em hêvî ne ji we gelek mu'temerat çêdibin li Kurdistanê, li vê dê çêdibin, li bine dera yekî serxwe bi xwe re nabin. Û em hêvî dikin ku edetekî ji vayê bi ser bi xwe em xwe çîk nekin wa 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 gelekî me em dana paş em hêvî ji ehzaba dikin, em hêvî ji ehzaba dikin ku me vayê bi ser bi xwe bêne bîra xwe û me hmeş nekin û saet. Ez dibînim cihê serfiraziyê ye û gavek pîroz e ku çi kesê serbixwe tevlî encûmenê bê di kongerê me yê sînemîn de yê ku niha em amedbûnê bo wê dikin. Yekîtiya nivîskara bê rejnbîrê Kurd bin, yekîtiya xwendevanê Kurdistanê bê Kurdî bê, tev çi kesê serbixwe werê, gava ku miletê me tev yek bê bi rehekî Kurdayetî li hevdû meyzênê dûr ji tengasiya û nêrînên biçûk. Bi rastî jî em dibînin gavek pîroz e ku çi kesek serbixwe tevlî kongrê me siya bê. Mamosta Semîra nûnerê jinê li wî encûmenî têkes kir rola jina Kurd di enekesê de û çend pêşinyar pêşkêş kirin. Xizmeta temsîla jinê di enekesê de em dixwazin bêhtir bê ji wilo ji bo em karibin em jî dora xwe Di vê qonaxê de em pêş bêxin. Amadekariya Encûmenên Xocehî ê Encûmenê Nîştîmanî Kurd di hemî herêma de ji bo îldarxistina Kongrê Sêyemîn têkes dike ektîvkirina hemî pêkhatiyên civakê di enekesê de. Berzan Hisên Bajarê 40 Axa, Ark.